Ev zêdetir ji çar roja ye ku xalên YPG'ê li seranserê sînor bi dewleta Tirkiyê re rastî êrîşên artêşa Tirkiyê tên. Di encamê de bi tenê ziyanên madî çêbûne û qurbaniyên canî di nêv refên YPG'ê de nehatine tomarkirin. Hêzên YPG'ê bersiva êrîşan didin û li gorî zanyariyan ta niha hejmarek ji keresteyên leşkerî yên Tirkiyê hatine rûxandin û gelek leşker hatine kuştin. Em her derê hazir in. Do dîsa bi êrîşek avêt ser Xerezê jî û vê sê jî avêt ser Xerezê jî û do jî avêtin ser gundê Elokê û Tilxelef jî avêtin wê dera gundebara yanî avêtin hevala di wê dera dîsa dê tu zerer negandin hevala tu qurbanî çênebûn. Li gundewarê bajarê Dirbêsiyê pênc xalên YPG'ê hatine armancgirtin ji hêla artêşa Tirkiyê ve. Wisa çend dever li Girê Spî û Serê Kaniyê û di êrîşan de dewleta Tirkiyê çekên giran bi kar tîne. Lê xelkên van gundan di malên xwe de ne û di metirsiyekê de dijîn ku artêşa Tirkiyê careke din êrîş bike. Top û baranê wan tê ser me de bi hawnan bi medfeiyê giran bi debabê xwe davêj me de. Em ti hesaba ji Tirka nakin. Destpêka Tirka êrîş kir. Hemî miletê me yanî xwe dane alîkî. Kes nereviya yanî revandina wan jî çawa bû xwe xistin alîkî di aliyê çem ma çem wan de xwe veşartin heta pişkî şer hedî û kes yanî ji malê xwe nereviya giş ana li gund in. Li xala leşkerî ya YPG'ê li gundê Çetelê grûpek girêdayî hêzên Koalîsyona Nêvdewletî serdana wê dikir û wisa li ser xalên dî jî geriya. Bi armanca şopandina êrîşên dewleta Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê. Ev der xala leşkerî ye ya hêzên YPG'ê li gundê Çetelê ya girêdayî bajarê Dirbêsiyê. Ji demekê ta demeke din artêşa Tirkiyê xalên leşkerî yên YPG'ê li Rojavayê Kurdistanê topbaran dike û bi tenê helwesta hêzên Koalîsyona Nêvdewletî ku li ser va xalan bigere û wan tomar bike. Û ta niha tu helwesteke zelal derbarê destêwerdanên Tirkiyê di Rojava de nedaye. Nubar Ismaîl, NRT. Gundê Çetelê.